Xelkê Bakurê Kurdistanê li gel berf û baranê bi coşeke mezin cejna Newrozê pîroz dikin. Ev der navçeya Qilabanê ser bi parêzgeha Şirnexê ye. Welatî li gel barîna berfê bi germahiya Newrozê govendê digerînin. Ev der jî Şemzînan e li Colemerga Bakurê Kurdistanê. Li Mêrsînê jî pîrozbahiya Newrozê hat kirin û parlamenterê berê ê HDP'ê Sirri Sakik Newroza xelkê pîroz kir. Gelekî emek û kedakî mezin da ji bo ku agirê Newrozê geş bibe. Li navçeya Koserê ser bi parêzgeha Mêrdînê jî pîrozbahî bi girseyî hat pîrozkirin. Ev der jî Pirsûsa ser bi Rihayê ye û welatî bi coş beşdarî stranan dibin. Li navçeya Gebze ser bi parêzgeha Kocaeliyê di ketina kada pîrozbahiyê de polîsan rê neda ku sembol û alên rengareng derbas bibin. Li beramber vê yekê parlamenterê HDP'ê Ömer Faruk Gergerlioğlu nerazîbûn nîşan da. Newroz kutlu olsun demek yasak mı arkadaşlar? Şu rezalete bakın. Qey Newroz qedexe ye ma? Ev çi rezîlî ye? Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê tu li ku derê yî? Te xwe li ku veşartiye? Pîrozbahiyên Newrozê li seranserî parêzgehên Bakurê Kurdistanê berdewam in û tê çaverêkirin ku 21 ê Adarê li parêzgeha Amedê pîrozbahiya Newrozê bi awayekî herî kalabalix wek her sal bê pîrozkirin.